Hevseroka Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kobanê Avaşîn Misto derbarê Şoreşa 19 Tîrmehê de axivî. Avaşîn Misto da zanîn ku Şoreşa 19 Tîrmehê ku li Kobanê dest pê kir bi guhertina zihniyeta jin û ciwanan re nifşekî nû yê girêdayî çand û dîroka xwe ava kir. Wekî tê zanîn piştî şoreşa Rojava ya ku hatiye çêkirin bi ked û bi mîrasên pir mezin hate avakirin. Bi fedayetiyên pir mezin şoreşek li vê derê hate avakirin ku bi şoreşa jinê taybet hate naskirin. Bi lehengî û pêşengiya jin, jina YPJ ya ku bi xwe nasnameyekî jinên ciwan e têkoşîn kir û li vê derê şoreş ava kir. Giştî dinyayê de dinyayê re jî hate ragihandin ku Qonaxa me 21emîn wekî ku Rêbertî dibêje qonaxa 21emîn qirnê 21emîn yê jinê ye hate îsbatkirin. Ji vê gotinê re îsbata wê jî şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yekê jî di nava vê şoreşê de rastî ji aliyekî de belkî gelek caran em dibêjin wekî ciwanên di vê serdemê me gelek îş û azar dîtin lê li kêlek wayî jî me gelek serkeftin jî bi dest xistin û di nava serkeftinana de jî me jiyan kir. Fe ji bo vê yekê Em xwedî şans in ku me şoreşekî bi vî rengî dît, jiyan kir û di nav de cî xwe girt û gav jî avîtin, ev cî kîfxweşî, serbilind. Me xwe nas kir wekî nasname, wekî hebûn, wekî ku em dikarin kêliyên azadiyê jiyan bikin û rastî jî gavên bi vî rengî hatin avîtin û gavên bi vî rengî jî ne tenê wekî gotinekê em dibêjin hate avîtin û derbas bûn, bi ked, bi berxwedanî, bi bedelên pir mezin hatin. Bi çi rengî bê, kesên ku di nava şoreşê de cihê xwe girtine, dikaribin vê mîrasa hane ku bi çav dîtinî, gavên hatina avîtinî, berxwedaniya hane kirinî dikaribin bîtirîn jî biparêzin wan destkeftiyana. Destkeftiyên hane ku bi lehengî, bi saya şehîdan hatiye avakirin, pêwîst e were paristin û derketineke bi avakirinekî yek armancekî Sûriyekî demokratîk Were avîtin ku tevahî cureyên civakê dikaribin cihê xwe tê de bigirin û dikaribin xwedî mafê xwe, xwedî zimanê.